47 روز دەرباز دەبن بەسەر دیارنەمانە دوو ئەندامên هەدەپێ لە هەولێر و کەسوکارên wan dibêjin xaça sor ji wan ragihandiye ku li asayişa giştî ne. Lê ew dibêjin çendîn caran çûyîne asayişa giştî. Ew dibêjin dildefanînin û dixwazin bihêne azadkirin. Hiç tiştekî nabêjin, sadece dibê derkeve. Valla min eger dernexin min diçim ber dergah asayişê mangane digirim. Min mangane digirim hettanî efendînê berdanê. Ew min dala dibêjê bavê min Kurda girtî, Turka girtiye. Yani ez nikanim bêjim Kurda girtî. Dibêje yani em welatekî Kurdistanê ne em li gel Kurdan e Tirkê mişkûle hebûn em bûy mişkûle hebûn em hatin êrê li Kurdistanê dibêje çima bavê min girtine. Ez dibêjim Turka girtî. Çünkü devleta Türk ji zilmê devleta Türk em hemî hatine lêre. Devleta Türk işkence û hepis û ji ber wî revîne hatine lêre. Ji ev jî ku wisal me bike artık Türk çi bike yani serê Kurda heq dikin yani. Ji ber wî em dixwazin ki agahîkî jê rakin. Du endamên hedefê bi navê Efendî Selahedîn û Hacî Uzer. Nûnerê hedefê li Herêma Kurdistan dibêjtin Efendî li asayişa giştî û Hacî Uzer jî li asayişa Hewlêrê ye. Lê diyar diket heta nûka ew neşewîne wan bibînin û rewşa wan jî bizanin. Li cîhanê de ez barem qanûnek yasayek bi vî awayî tune ye. Sucikê wî hebe divê ji malbatê wî, divê parêzerê wî, divê em karin bêjin rêxistinê wî agahî were dan, telefonek, mihamî jî nikare biçe ber gelwana. Her tamamîle her tiştî qedexe kirîne û malbatê wa jî nava fikara dene. Gelo li kûne, li rewşê wa çîne, pêwîstiyekê wa heye. Yani sucik hebe jî divê ew suc bê zanî ji aliyê malbatê ve, ji aliyê mihamî ve, aliyê mehkemê ve. Mihemed Kiyanî êk ji wan kesan bû di xirvebûnê de hatî desteserkirin. Lê piştî sê rojan hate azadkirin û diyar diket nû zanî ji ber çi hate desteserkirin û ji ber çi jî hate azadkirin. ئەو کللتورە لەگەڵ ڕوحی نەتەوەییان ناگونجێ لەبەرەوەی ڕوحی نەتەوەیی دەبێ ئینسانی تاچی ئازادی بۆ خوڵقێنی تاچی ئازاد ئەتوانێت دەوڵەتێکی ئازاد ئاوا بکات ئەوەی ئێمە ئایبینین سەرکوتکردنە سەرکوتکردنیش تەبیعەتی دکتاتۆریەتە دکتاتۆریەتیش ناتوانێت نەتەوە سازی بکە. Li çarî Adarê hindek welatiyên bajêrê Hewlêrê xirvebûnek encam da. Ji ber nekokiyên di navbera pêşmergeyên roj û şervanan da. Welatiyên Hewlêrê armanca wan ji xirvebûnê ew bû ku şer bira ku jê çênebîtin. Lê hindek hatin desteserkirin û du endamên hedefê jî heta nûka nehatine azadkirin. Eyas Abdullah, NRT, Hewlêr.